Sılav rez hürmet. Ez dîro jwara balê bikişînim ser du xalên girîng, du mijarên gidik di jiyana me milletê Kurd da her wisa di jiyana temamî însanan da ev tişta tişteka muhîm e. Yek ji bo xatirê milletekî hebûna xwe bi rê ve bibe, divê zimanê xwe biparêze. Zimanê milletekî hebûna milletekî. Zimanê milletekî şînî wî, şayî wî, kenî wî, girî wî, dawetî wî, stranî wî, em bê şiirî wî, helbestî wî, kilamî wî, temamê lorîkê milletekî divê bi zimanê milletekî be. Çok qas milletekî zimanê xwe bi kar bînû were, temamê edebiyat û çanda xwe bi zimanê xwe, ken û giriyê xwe bi zimanê xwe, şîn û şaya xwe bi zimanê xwe, dawet û dîlanê xwe bi zimanê xwe, hezkirin û xwîkirin û şer û pevçûnê xwe gava bi zimanekî hat kirin, ew zimana ro bi ro pêja tere ev yek ji bo xatirê mayîna milletekî muhîm e. Ji bo milletê hemî dunî gelekî girîng e, ji bo me jî girîng e, lewra ev ziman ayetê Xwedê Teala'yê. Eva divê em her Kurdekî, her milletekî, her Kurdekî, her cemaetekî, her civatekî Kurd û li zimanê xwe xwedî derkeve bi taybet dayîkê Kurd, jinên Kurd, keçên Kurd û em bivên zarokên Kurd mala xwe da bi Kurdî qise bike. Zimanê meçû hebûna me wenda dibe. Ew milletê ku fikirzanayê wî tune be, edebiyat zanê wî tune be, siyasetmedarê bi siyasetê bi Kurdî neke, alim û mela û şair û helbestvanê bi Kurdî em bê wez û nesîhet û hemû tiştê xwe neke, ew milleta roj bi roj ber bi tunebûnê ve di şevek xelekî muhîm e. Bi taybet divê Kurdên dîndar li zimanê xwe bifetire. Lewra ê ku heta niha bingeha zimanê Kurdî, çand û edebiyata Kurdî daniye, alim û mela û şêxê medresanin û zimanê Kurdî bi hezarê salan parastin heta roja îro anî hatin ked û emeka mezin danê. Divê mixabin piştî ku medrese em bê ji ortê em bê qels bûn, em bivê îmam xetîb û îlahiyat derketin, alimên Kurd, zanayên Kurd kes bi Tirkî xwe îfade nake, kes bi Tirkî qise xwe bi Kurdî îfade nake. Hemû beran li ser çand û kultur û edebiyata Tirkî û em bibêjin digel ku bingeha zimanê Kurdî alim û em bivê tehsîldar û seyda û şêx û em ê Kurda bûn û tevê dengbêj û çîrokbêj û helbestvanê Kurda bûn, lê mixabin îro bi piranî milletê Kurdê dîndar jî zimanê xwe dûr ketin, eva xaleka muhîm e, eva carayek e. A duda divê em neslekî Müslüman peyda bikin. Hezarê salan nenin, eva nizkî 100 salê dawî ye, hin kes qala hezarê sala dike, ev tişteka pûç û vala ye. Ev kesê ku behsa bindesiya Kurdayê hezarê sala dikin, tek hedefekî wan hene ku êrişî İslamê dikin, êdî navê İslamê nabe, navê hezarê sala dibêjin. Bala xwe bidê, ev 100 salê dawî, 100 salê dawî, 120 salê dawî mirov dikare bibêje, em bibêjin nesleka nemûslman di nav me da peyda bîye. Erê nav Müslüman e, lê ne mümin in. Lewra Müslüman û mümin du têgehê ji hev cihênin. Her Müslümanekî ne mümin e. Her müminekî Müslüman e. Lê her Müslümanekî ne mümin e. Mêrik ji bo berjeyendî xwe siyasî divê ez bûm Müslüman, mêrik ji bo siyaseta xwe divê Müslümanim, mêrik ji bo karê wî di mesela millet Müslümanin, civak Müslümanin ji bo xatirê yanî xwe wek Müslümanan nîşan dide, lê tu eleqî bi İslamê tu neyî. Wek nav Müslüman e, carna ihtiyacî hebe tere qendîl û mendîla şev mevî evên pîroz mirôz xwe nîşan dide, ha ez jî Müslüman im. Na. Divê em nesleke, em Kurdên dîndar hewl bidin, xwe top bikin, xwe bidin hevdû, em bê nesleka dîndar, em Müslümanê ku teslîmî İslamê bûne, em perwerde bikin, em neslekî wisa peyda bikin, em neslekî wisa bigihînin ku hem zimanê xwe û hem jî dînê xwe baş bizanibe. Lewra ez bala xwe didimê, alîkî Kurda girîngê didi ziman, lê heta ji destê wan tên dîn dixwazin em bivê nevînin, paşgوyê xwe dikin, heta bixwazin dînê Kurda ku İslam e, naxwaze wê bibîne û heta dixwaze Kurd ji İslamê dûr bikeve, ji xêrî İslamê behsa hemî xurafa, bîdea û em bibêjin tiştê ku tu es û esasê wan tune li ser navê dîn ketine nav hin civakê Kurda, sivê heta êvarê di medê de behsa wan dike. Lê tu carî naxwazin ya bibêje
ev milleti hani cesedî heştê Müslüman cesedî nod û heft nod û pênc Müslüman ka em rojekî em behsa dînê vî milletê bikin ku sedî heştê Müslüman sedî nod Müslüman lê mixabin û nakin. Kurdê dîndar jî tê lîstika van kesana em bibê ew jî dixwala hezarê salat ku zulmê dikin ku nizanin ji çira xizmet dikin hinek jinê Kurd derdikev ser navê İslamê bi mejûkî sekularîst û em bibê layık difikirin lora pêşkeşvanê wan e divê em do min û çi heft sêdeyê Kurd me hira qise kir sêdekî Kurd wiha got divê nesleka Müslüman nesleka dîndar nesla ku dînê xwe nas ki werpêda kirin o dê em ji bo viya bixebitin hem zimanê me hem dînê me tiştê ku hebûna me diparêze du tişt e Kurdê me ku sade giringî dane ziman bi rastî gava dîn her rojhilata navî namîne mîna em bivê keldaniya û a Sûriya û em milletê din lê tê ew milletê me ku o rojhilata navî ne divê em zimanê xwe hem dînê xwe hevra pêk vebibin wê şexê hebûna xwe jî parêz e dînê xwe jî parêz e û em hem ji xwe re em xizmetê dikin hem jî însaniyeta re xizmetê dikin ew kesê ku li mala xwe agir bi mala wî ketib mala xwe netemîrîne sivê heta werî li devra em bibê bi navê ummetparêziyê li devra û li cê din bigerûn û agir mala wî ketibin bi rastî ew nedikarin mala xwe bixelas bike ew nedikarin mala wan kesê li devra agir mala wan ketine nedikar wan xelas bike divê merû ewil Kurdê dîndar li milletê xwe bizivirin li çanda xwe bizivirin li dînê xwe bizivirin li kultura xwe bizivirin li welatê xwe bizivirin û li feqîrî û bindesta milletê xwe bizivirin lewra gava milletê te gundê te feqîr te de hebe eqrabeyê te feqîr bin û gundê te feqîr bi bajarê te feqîr bi welatê te feqîr bi xêr û xêreta te nare devre divê tu ewil bi zimanê xwe bi devê xwe bi çanda xwe bi perê xwe bi malê xwe tu ewil pêşî tu alîkariya milletê xwe yê feqîr û bindest bike ku çawa bibe ku tu karibe alîkariya derbike lê mixabin hinek Kurdê dîndar ev hêştî wisa wî şeklî hêştî ye û mala xwe hêştî agir û mala wî ketî sivê heta nêvarê li Afganistan û li Filistîn û li Bosnayê û nizam li Kuyê lê qet behsa hevalê xwe mala xwe nake eger hûn ahwa dewam bike ez hêvîdar ku wiha dewam nake eger hûn wiha dewam bike ew xortê li cem me ew ê ji destê xwe here hûn ê nikaribin li mala xwe û jin û zarê xwe xwedî derbikevin ji ber wî gelê Kurdê min guhdarî dikin du tişt bo me mihîm e yek ziman û yek dînê me zimanê me Kurdî dînê me jî İslam e em gava em divê em dînê xwe biparêzin nayê wê meعنeyê ku em bêrêzî û bêhurmetî li hember bîr û bawriyê din dikin axir em bîr û bawrî xwe divê ewil Kurdê Müslüman ku zarê hûn zarê Müslümanan e hûn çêjîkê Müslümanan e bav û kalê we Müslüman e divê hûn ewil li dînê xwe xwedî derbikeve bi qasî wan kesî ku di nava me de kêmanî ye ku belkî pîvana wan belkî jimara wan bivê 200,000 tuneyê we dînê xwe berde hûn çûn bi mezlûmeta wan ketî ev jî tişteke pûç û betal e silav û rêz û hurmet ji bo we